Wey babo çi qerebalix e wey bab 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 wey bab. Hêj alo alo dengê te qet ecbi dengê te. Dengê min qet aha. Hêjayê hêjayê Wallah ne xetayek bibîn Wallah ne xetayek bibîn qerebalix bî. Ez dereng bûm ha muidê min î din heye. Wallah qerebalix bî qerebalix ez ê li ber dergeyê hîvya te were. Ez ê li ber dergeyê hîvya te were. Were ber dergeyê ez ê li hîvya te qerebalix ez î. Yallah. Were delal. De were. Were her bijî were. Rêz û silavê taybet. Bernameyê nizîktir li dest pêkîn. Heke Xwedê hez kir evroke hêjayeka tay hema pirî enerjî ye. Hema enerjî ye ew xwe enerjî ye. Bes ko do bes ko do bêt do bêt. Çavreş û xwînşirîn niza behsê kê dikin. Bes hema tu bêjî ew kî ve derkeve wê destpêkê behsê vê stranê bête kirin. Gelek qerebalixa di nav xwe cihê destpêkê derxê jî bin. Tu dereng Ama ma min çi çi ev min çi ye? estrana derasê bes şerînekî. Erê ma stranek din tune ye ev çi bûye? Wallahi kodî jî heye. Çi heye? Segbabê. Segbab. Wallah ne binasêt min bîn. Wallah ne Wallahi ez nizanim ev muidê Kurdistanê çima wisa ye? Çi Her giran? texir. Evet çok giran. Silah tê de. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Biste pişte wa bêrê be. Ma zan. Yallah silah tê de muhtaciye. Erê. Çi bî tayara? Boçî her wextê dibêjin rojîn île tu bêjî hêjayê hêjayê. Wallah ew dibêjin. Hezar stranê min hene. Ez jî dixwazim hemû kes pirsa ji min dikin. Ez jî dixwazim ji temaşevanê xwe bipirsim, guhdarvanê xwe ez bêjim çima hêjayê? Ma stranek din tune ye. Dinyayeka stran e. Hezar stran heye. Niza ji ber çi Nizan, ev hêjayê nizan. bî elik dîv te Erê ve. wala bûye elik elik çi ye benîşt yani. Benîşt e. Benîşt bi erebî ha. Erê, e, ne benîşt wala bi kurdî ye. Na Bes benîşt bi kurdî ye bes elik ye bi erebî ye. Na na ji min re dibêjin ha hêja ye hêja ye. Kur ez Hêja ye, dibêjim navê min heye navekî min. Ne hêja ye. Navê min Rojîn e. Erê ca bo boçî bes Rojîn. Mesela Na adetek Çünkü mesela ez bêjne min navê te çi ji van Abid Muhammed Seîd Cangîr Zubêr Bapîr Qasim Bêsê heta Ev çi wek Bes navê te- sîniya. Ya te Dibêjin. bes bêjin Rojîn xilas. Ne navê bavê te, ne navê eşîretê, ne navê bajêrî, ne navê tiştek pêverî ye. Bo Ez eşîretim. Allahu Ekber. Oy qurbana xwe bim. Divê Kurd hemû bêjin qurbana xwe bim. Hê min gote te qerebalix e hê. Ê ma qerebalix ma saetik. Muidê min hebû li gel ez nabêjim li gel kê. Mesela tu gel keset mezin rê nexwar siyaset têkelê siyasetê diyar be. Mezintirîn ji huner tune ye. Wallah ma huner mezin e peyama Bes wê jî li mezin. welatê li welatê paşketî qusûrê efû bikin siyaset pêş hunerê ye. Bes li welatê pêşketî hemû dayim huner li pêş siyasetê Û em ye. kîşkîn. Erê wallah. Em kîşkîn. Wallah em di nav de mane. Boçî hereket û gelek dikî heta klîpa jî de mesela dans û hereke û Xweş e. enerjî û Xweş e, enerjî Ha. xweş e. Mesela heke carek bêje te stranekê bêje herekê neke. Wallah ez ê bimirim ez Ka nikarim. hereke stranekê bêje herekê neke. Dê Allah. You're my lover, undercover, you my secret passion. Bike bike herekê bike. nikarim. Bike herekê Ez bike. nikarim bê hereket wallahi. Eleqa te digel Mesûdî çi ye? Pir Ya baş. mêrik ya mexsed. Baş e. Baş e. Erê, Hesna. Tu di mobayla dixebitî mesela. Carna. Ha evet. Oo. Min do Rast rast. min do c- Passwordê Instagramê wî te Ha heye. heye heye. Çawa tune. Çawa tune. Ê min jî gel wî heye. Bes ew ew tu carî ji min re nabêje yanî cumhurê te wisa gotiye wisa nivîsandiye. Bes doh min belav kir wexta min belav kir Wênekê xwe te û wê belav kir. Story navê wî derket. Ew hemû jê re request hatibû. Xwestek ji Instagram min got ev çi ye? Çawa bî te û Mesûdî yê ku dinyasî? Mesûd Berî nû hêjayî derketibû gotiye rojekî ez li gel vê keçê zewac bikim. Rast? Walla. Ero? Erê walla. Û çawa tu dîtî çawa? Walla nizanim çawa çêbû nav hevala û nav. Yani ew hate pêş te? Erê ew hate piştî sal û nîvekê eşqa me dest pê kir. Min dî cara ewilî. Kam tu vê stranê Min dî cara ewilî. Ez nizanim vê stranê. Bes Wextê te cara ewilî Mesûd dîtî dilê te ketî an ne mesela te got. Na, na hiç yani min hestê min tune bû paşê paşê hêdî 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 Şareza bû. Ew ew şareza bû. Çünkü min digot ez nazewicim. Nuke nuke zewaca te baş e mesela tu aqlê te Şükür şükür. Yani em wek heval in. Bes derdê me ew em gelkî ji mêvana hes dikin. Mal bê mêvan em derdê me ev e. Em her ban hevalê xwe. Derd e an xweş e? Xweş e. Yanî em hes dikin hevalên me bên gelekî bên cem me. Bes li vir li Kurdistan adetek heye wexta te dibînin rojê xatiya pîr bî. Ku roz dibêjim çi ev çi bê? Tu tu wekî berî 20 sala tu ya pîr bî. Tu pê têk çi xtê bişte te tu mazin bî pîr bî. Wala ne xweş e. Bes Ez zanim dil pîr nabe. Bes ez pîr jî nebûme ez vêna jî qebûl nakim bes üslûbê li Kurdistan ev bûyî dibêjin qey ev neheneke yanî. Ev tistekê xirab li başûr, li bakur çi tiştê xirab heye li dev miletê? Gelek gelek tişt hene. Xirab jî hene, xweş jî hene. Bandora siyasetê gelekî heye. Yek bêje yekî siyasetmedar bêje Ev ê nizanim çi ye, hira bi rastî napirsin jî. Qet napirsin. Pirsîn û zanyarî û xwendin li cem me qet tune ye. Xaleka hevbeş navbeyna siyaset û hunerê de heye? Hevbeşbûn çi ye? Ew jî cumhurê di wan hene, piştgiriyê wan hene, ê me jî hene. Tiştên hevbeş hene, bes tiştên cuda jî gelek mezin hene. Bes siyasetmedar dixwazin mesela hilbijartinek tiştek heye. Tişta dibêjin em ê vê riyê çêkin, em ê maaş nizanim çilo bikin. Em ê yek hebû digot wexta hûn bi hemil bin, wexta em bên ser çîkê hukum bi hemilbûn dibe sê meh. Benzîn dibe yek lîra. Oo min got em dengê xwe jin hemû dengê xwe bidine vîna. Te behsê hemlê kir. Mesela jin pîrejin dibêjine te hemil tiştek memil heye nîne. Pîr ev axaftinê pîrejinan e. Piştî te dikin. Dikin dikin. Tu cevabana nadî? Ez didim ez dibêjim di rê de ye. Di rê de ye. Û bi rastî jî di rê de ye. Belê. Ekî. Yekem car ji key 24. Wallah min got ev qelew bûye bes min got ez dijmin cê Dîvîkek di rê de ye. Erê. Maşallah. Wet kir. Sağ ol. İnşallah tu bibîne. Nizanim ev ji kû derê tê. Tu tu Mesûd bibine dêk û bavê ku rokî çav. Gelek spas û sax bin. Gelek spas. Gelekî. Erê Çi hestek zehmet Tiştekê niye ha? Erê zehmet e bes xwezî Xwedê û tebîet wilo bikirana yek car bo piyaw yek car bo jin. Yek car bo piyaw hemle du can bûn. Çunkî gelekî zehmet e. Wala da zalam gelekî kirêd bi Na go wisa bana wê jin ziyatır fêm Mesela tu qebîl kî mesela Mesûdî nû kes zik hebit. Erê çima zikê wî heye ji xwe. Ha baby tê de hebe. Em zikê xwe ev datînin be ha ez dibêjim kî bi hemleka bêje. Te negot xwezî min nekir û eva çi min çi bi serê xwe. Evet mehê pêşî min got. Min got min got mero jiyana xwe yanî gelekî zehmet dike yanî bi rastî. Xweştirîn tişt ew e ku tu û mêrê xwe heval bin. Hevjînê xwe erê. Ew jî tiştek pê bê ez jî eynî tiştî. Yani ew bi hemil bûna min ê çi û çi bikira. Davî şûla bû kek ev hemil bû. Erê walla. Ev min ê her roj rûn di zikê wî bidana. Yani ev peyameke bû Mesûdî vê çi xilas. Peyamek ne rast a xwe. Peyameke bû. Eşqa nûke, viyana nûke ya di navbêna kiç û kura de tu çawa dibînî? Her tim dibêjim. Demê Mem û Zîn çûye, demê lîmûzîn hatiye. Ay hey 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 hey. Cemke lîmûzîn ne cî klas. Erê na na lîmûzîn yanî cî klas yanî erê. Çi tiştek zêde bi dilê te ye Hewlêrê? Mesela bi avadanî nizanim têkelbî nizanim. Tu dizanî xelkê Hewlêr gelekî Kaka can. Kaka can emin. Edî ku? Çon nazanim. Edî ku? Hebekî. Bes tu dizanî hezkirina xelkê Kurdistan gelekî saf, basît in yani. Gelekî dilgerm in, germ. Ji ber wêne ew gelekî xweş e. Te çi kar kirîne di jiyana xwe de? Wala min malê xelkê paqiş kiriye, ofîs, tuwalet. Min biro zanko ez diçûm zanko. Min diçû xizmetkariya malê xelkê min paqij dikir. Zanko jî xizmet kir. Êvarê jî min stran digot. Gelekî min min ji zibalê nan xwariye. Jî wa. Erê. Min ji zibalê nan xwariye. Bes ez şerm nakim bi şerefa xwe, bi xwêdana xwe min kar kiriye heta niha. Min gelek tu wastandî, min gelek axift. Min net. Na na. Ez çi çi bi te bînim? Şerbet qehwe? Na can tiştekî neyne. Kof yek tiştekî. Ê bînim tiştên gelê çi? Av. Bes av. Av. Ya. Ez gelek texîr bîm. Zor daxwaza lê bûrî. Qozî çêkirin ya qehwe. Ê Bakur hatiye êre gotiye ev çi Sar zêk bin zêk em birsîne kanî me jî ew jî nîne lêvên gewre singên mezin ew jî Ew goraniya min î pêş demek xweşî wêlerî Allah Allah Allah. Serê xwe rakir çûbû ba mala lê wê kes nebû xwedî. Sebra mala kara xezala demek xweşî wê nedî. Serê xwe rakir çûbû ba mala lê wê kes nebû xwedî. O bira bira derdêm giran e. Go bira bira derdêm giran e. Pir tine ser me ev gelek şerm e. Rindidir rindidir rindidir. Mesela nav hemî stranê te kîş hemî ya taybettir e te xweştir e? Wila Aydil, Aydil stranekî gelêrî ye û gelekî kevn e. Ay dil, ay dil. Niha ez çawa bêjim ev e? Ne çi ne bêhna bebîkê vede bila. Erê erê bebîk bebîk wê bêje ev ca min çima dike qîr. Heke zarokê te mezin bîn. Xwedê jê wara direke Xwedê da. İnşallah. Gote te em li dev te najîn. Li qebîl kî? Em gel te najîn. Ez niha Tu li mala xwe, el mala xwe êdî navê min. Tiştekî normal e yanî ev. Ez Temenê çend e teqrîben? Yanî ne 18, 18 gelekî zû ye. Bes piştî bûm 25, 26 Normal e yanî jiyana wî jî divê hebe. Tabii ez wilo diaxivim piştî mero dibi dayik. Hestê mero tên were were. Hestê mero tên guhertin divê mero mezin. Kengî te mal hêla temenê te çend bî te mal hêla û tu şûlî ketî tu dinyayê ketî stran. Ez heft salî bûm ji mal min îş dikir. Piştî bûm 17 sal ez çûm bo Şano ez reviyam ji mal revî. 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 Gotin qey ez reviyam bo mêr. Ez ez reviyam bo zanko. Temenê te çend bî? 17. Maşallah. Paşê hatin dû min gotin were û nizanim. Kî hate dîfte? Aîla min were û. Me got qey tu reviyaye bo tu zewac bikî filan. Min got na îca e li mektebê jî gotin gelekî. Na. Ekîd. Na na. Mektebê jî gotin müdîr got ku gelekî zîrek e û baş e bo şano şanogerî bihêlin. Îca alîkariya min nekirin aîla min. Min jî min got ez ê kar bikim Yani kî û bixwînim. Kî zêdetir webî ku alîkariya te neyte kirin? Deyk Na diya min diya min diya min feqîrê ew her zulm dîtiye. Diya min ji Qamişlo ye bes li Lubnan ji dayik bûye. Feqîrê çê bûye. Yani nîveka te rojavayî ye. Erê. Nîveka te bakurî ye û tu li başûrî. El başûr. Û rojhilat? Sê perçe. Ez rojhilat jî belkî kurê xwe keçik rojhilatî bînim. Nûke derdê te çi ye nûke? Derdê min î mezintirîn ez bêjim yanî Çima welatê min ne wek welatê din pêşketiye? Ji dil dibêjim. Ez dixwazim em min gelekî xwest ez nasnama min li ser Kurdistan binivîse li vir. Min muracaat jî kir, min got ez dixwazim. Bes gotin bi Bexda ve girêdaye. Gelek Bakurî nizanin mesela Bexda nahêle em nasname bistînin. Ez derdê min î mezintirîn derdê min Duayê min î mezin ew e bi rastî. Gelekî zehmet. Rojê çikî tu gelek herekat kî meselen heta feysê te jî hereketê de mirov têtîn te derê. Keyfxweşî li ser seroça bi te diyar bin ecizî, sohbet. Ez hinde tişta bêjme te neaxivî. Neaxivî bes sehke kamêrê mesela. Belê. Û bi seroça xwe diyar kir. Mesela heke ez bêjme te Wallah bi destê min va ez da te felişî seroça xwe bêjî. Ez temaşe nakim ez ê te jî bifelişîm. Heke mesela tu bêjî Wallah ez zanim tu direwakî bes hema ez jî dê xwe bêdeng kim. Mesela heke tu bêjî Wallah tu gelekê canî bes ez şerm ji te dikim. Sen mesela ser wextê xwe Mesûd te dît bit. Tu gele canî bes ez şerm dikim bêm bêjme te. وهكا تو عاجز بي قلع يعني خلاص توربين Kenya koş direw. Kenya kaç direw. He yani. Heye Kenya ji direw gel heye. Gelek heye. Dewru bera. Çawa? Erê em jî dikin carna hevalên me henekê wisa dikin henekê wek tehlik. Rojî ya pîr bîye. Dibêjim çi bûye la? Gele zêdetir hej dihokê dikî An Hewlêrê. Bes rast ha. Çikî şûlê te li her duka jî heye. Ez ez her duka hez dikim bi rastî. Duhok rengekî Duhok taybetmendiya Duhokê. Duhok gelekî gelekî ez çawa bêjim sohbeta wan pêkenîn û çî gelekî heye li wir. Bes tu bi xwedê nebêjin tu pîr bî. Erê. Tu ya pîr bî. Tu ya pîr bî mala te. Çi Kî vedî çî pismam. Gelekî şêrê. Û Hewlêrê? Hewlêr jî çawa hezkirina wan. Duhokê bî yekser tên cem te. Bes li vê derê li mêzê li te. Hêjayê. Rojîn e. Hêjayê rojîn. De were! Mêrê min zor keyf bi te tê. Dixwazim wêneyekî bigirim. Xezanê min zor zor keyf bi te tê roj. Yek nabêje er keyfa min ji te re tê. Erê wala. Erê gel sosyal medya tu çawa? Wala ez pir xirab im. Ez nizanim bêjim. I am in toilet at Dubai. Oh my god. Oh my god. Wala ez ne baş im. Wala ez piçekî ba ez baş im bes ne gelek em diket gel rojînê. Rojîn hêja hêj bêj ez verê jî bêjim hêja. Nebêj hêja. Bextê Xwedê bextê Xwedê. Rojîn xanê gele stranê teyn û gele gelekê xweştir iş iş hêjayê. Bes hîn hemî hêjayê dinya ez nizanim. Ji bîr bikin hêjayê ji bo Xwedê. Stranê dawî heye. Rojbûna te pîroz be can. Kanî wê nizanin. Ewa sekê ez li vêrê jî bêjim û bila li vêrê jî bête xwar. Erê, Ez telefonek bi mat nizanim kî ye. Bila bimîne carê telefon. Ka ez lê Bernameyê me yê nizîktir xwedê hez kir dê de. Ez lê bina. Rake nizanim kî ye. Bernameyê me yê nizîktir Alo. Alo ez sekreterê ji wa çawan im? Wexit nemaye. Miau. Miau. ئەوە هاتین ئەوە هاتین ها ئەلۆ گیان ئەوە هاتین دوو دەقەی دیکە لەوێنە من زۆر حەنەک بە هەڤالێ خۆ کریە ها تەلەفۆن لێدایە تەلەفۆن لێدایە مڤەکریە یەکسەر ئالۆ ژن کۆی بۆ تو کی هەبیە مەسەلەن تو کی مەسەلا ئەلجەم ئەلجەم ژناوی مە خەزانی ئالۆ تو کی برا برا ئەڤ خۆشەویستا منە تو چ دخواز ئالۆ دایکات لکە مەسەلەن ڕۆژێکە بژنەتە ئاهەنگێکی دێ دانی بەلێ بەلێ ئاهەنگێکی تو دێ بڕێڤە بی بەلێ سێ هونەرمەند ژیت گەلتەنە دێ کی و کی بن؟ جوان حاجۆ. جوان حاج الله. ئەرێ ez gelekî jê hez dikim. سێ cara wê lêv da min. سێ دلکەتمێ dilke erê erê. چاو ڕەشی دلکەتمێ. Meyzêne law. Meyzêne ez hatime Kurdistanê. Tiştekî bo min nakin law. والله Na ku wan negotiye ez Rapêrîn heye keçek ji Bakur. Mesela Hanî Hanî. Dengê. Biraderê te digel wê heye? Hevalê wî. Erê. Hanî Muxtadî bû çi bû paş navê wê? Muqtedî. Muqtedî. Dengekî pir xweş bi rastî dengê. Dengê wê wexta ez dibîsim Gelek xweş e. Mûyê min tune ne bes mûyê min. Gel kî gere nizîk? Mûyê min î got nebin redikevin wilo. Û ev çi bî strana te digel Mîran? Çawa bû? A Mîran Mîran ez gelekî jê hez dikim bi rastî. Li xoşewîstî karesat? Ku de biştî ya? Erê wala to to min digot navê segê min Togo ye. Togo ko. Çawa Ya ya jî min strana digot çêkir? To to. Mîran dihate cihê me Ey. Mado min nizanîbû bes ez strana wî got digot tune min gelkî jê hez dikir. Ew strana wî meşhûr bibû. Îca rokê klîp digirt me li wir hevdu nas kir. Bes gelekî xortekî paqij, rêk û pêk bo heştê Mars me bername çêkir. Me telefonî gelek kesa kir. Me got yanî goranîbêjekî soranî jî. Hemû xwe giran kirin. Bes Mîran Elî got Rojîn Xan ez dizanim tu tiştekî dikî tu ji dil û canê xwe dikî bo welatê xwe dikî ez amade me. Bê beramberî erê wela camêr e. Kaparakî biçîne jûr jî. Erê. Wê jî pênc Bûn gotin divê tu hunerê berdî, divê tu nebêjî. Min got bay bay. Bay bay happiness. Na na. Huner bêjin tu nikarî hunera xwe bikî min bikujin baştir e. Tu ji çi tiştekî gelek êciz dibî yanî? Û hinek got cewaba telefona min e. Tut lê dixe îcar. Nabêje jî mijûl e. Tut ez jî pê re. Xeber a. Heke ê gel te Gelkî tore dibime. Rojê neke ê gel te prînte xorê bi mobaylê ve mijîl bi sosyal medyayê û tu jî biaxivî. Ne xweş e. Ê hemû kes wilo yî. Mesela tên vir, tên kafo, kafê çar mirov in. Rûdinin. Ba biroyin. Biroyin. Ba biroyin. Kuro. Got şûlêt xwe tu re'ya kê werdigirî te bawerî pê heye? Pênc şeş kesê taybet hene. Ez dipirsim mesela. Mesela yek dibêje na bes çar dibêjin okey. Ez dibêjim tamam çêdibe. Û reya Elî distînim aranjorê min e. Ji hîna em derdiketin ser dikê pênc wereqê me hebû, pênc lîra. Min di do û nîv dida Elî, di do û nîv bi min re bû. Perê hîç perê me tune bûn, hîç. Carna min deh wereqê tirkî jê dixwest, piştî du sê rojan min didayê. Çimkî em li Stenbol bûn. Xaniyek, xurfeyek tenê hemû şil bû. Şil yanî dilop bû. Me legan da tanî em diçûn me êvarî stran digotin. Yanî jiyanek wisa yanî kî ez dertiketim ser dikê Olo hemû kes digot awa çend dewlemend e feqîrê bi tiştek ne. Zanî cilkê te bû çi qerebalixin û çikî jiyana te qerebalixin. Ew jî rast e. Du mahêkê stranekê xatira xwe bixwazin. Bilas bibi îskîna dibe qirka te dibûye girê. Min ji bîr neke çi dibe min ji bîr neke. Gelek gelek xweş xanî. Serkeftî bî înşallah. Mirovên mirovên wek te pêşkêşkarên wek te bi rastî ji bo me lazim in. Çunkî ew tiştê ne tebî bi xêr hatiye birêzim. Hado do do hado do do yanî çi ye ew ya însan divê tebîî be. Çi birêzeka ma kuro bavo biştexil. Bi dû bistîn, nefes bistîn. Tu jî diçî tuwalet, tu jî diçî xwarin, tu jî birsî dibî, tu jî yanî tiştê tebîî xweş e. Walla ez memnûn im. Ev e bo min. Na ez ji dil dibêjim. Bes vîna kat nekin. Ez ji dil dibêjim. Ne ew bo min e, ew bo çi bû? Na na divê hûn bela çunkî tebîî bûn gelekî muhîm e. Yani temam tiştekî tu Kêfa te di rûyê te di jêr neyê tu dikarî bikî ne zêde ama hûlo hûlo na bes tiştê natural dilê me ro germ dike tu dizanî heger tu ne natural bî hemen yekser televîzyon tu diguherî. Ê walla. Erê walla.